Wekî hîro wekî ewekî agirbestê ema fielî êrîşek û tine pîlanê qirkirin û îmhakirinê li serê me. Li vê em ê çi bikin yanî? Yanî gerek dinya alem hemû vê bizane. Helwestê me zelal e wekî şervanên YPG û YPJ û QSD. Em hêza me têre dinyayê bike em me gotî em çi hêz çi dinyayê fetih nakin û êrîşî çi kesî nakin. Ev wekî gotinekî bingehî ye ji bo felsefa me, çanda me. Lê ev hêzane jî bixwazin me pê îrade bêynin, me înkar bikin, zimanê me, çanda me, hebûna me, hêza me înkar bikin, em jî parastina xwe bikin. Em neçar in parastina xwe bikin. Başqe çi ciyakî me ya de jî em tiştekî wisa îxtiyar bikin nîne. Ev va wekî zarokê vî gelî, vî miletî me rojê em derketî em ji bo parastin û xwedî derketin li vî gelî em derketin. Ji wir û piştî şoreşê ew qasa sal derbas bûn em nikarin bizivirin 2011 ya de jî em bizivirin berî wê. Em hazir in parastina xwe di wê di wê bingehê û ser wê rihê em ê bikin yanî ser rihê Arîn Mîrkanan, Rêvanan, Zozanan, Gelhatan, qehremanên wisa em li ser rihê wan wisa tekuşîn û û ew ê xwe bikin em û bimeşin û û wê rihê bibin hêza parastina vî gelê. Û em naxwazin şerê kesî şerekî were şerekî me re bikin ema ku werin jî bixwazin dest dest danîne ser îrade û û û destkeftê me wê çaxê wê helwestê me wekî şervanên YPG û QSD'ê Wê helwestê me jî helwestekî parastin be. Parastin ji bo însanek xwe biparêze hemû rêk û rêbazan hildibijêre û û ji bo taybet nuqteyê me wekî nuqteyê me ê parastina em wekî xort gelê me yanî em mîcbarî parastina gelê xwe jî bikin û xwedî li destkeftê gelê xwe jî derkevine.